Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birey birumet. Edixwazim bi sê çar deqa behsa wan kesê ku dixwaze fuhuşê di nava müminan da bela bikim. Fuhuş çi ye? Fuhuş bi piranî zinekarî ye. Mêr jin zewaceka bê nîkah ku em bê bi hevra karî cinsî bikin. An jî em bê mêr bi mêra ra, jin bi jiran ra werhasilê kerem enwaê fuhuşê heye. Ew kesê ku ne ku vî karî dike, digel ku vî karî dike, digel viya jî dixwaze viya di nava müminan da, di nava Müslüman da wek kulturekî bela bike. An jî bi xwe neke piştgiriya belakirina fuhuşekî wiha di nava müminan da dike ku insana ji rê dexe fitne, fisq û fucûr û fuhuş û bêexlaqî û bêedebî di nava müminan da bela bibe, exlaqê wan têk bibe, urf û adetê wan têk bibe, însaniyetê jî nava wan rake, çîka mirovatî jî nava wan rake. Exlaq û edeba ku Xwedê Teala layıqê me dîtî dixwaze wan rabike, dişûna wî da tiştê ku heywan dahî qebûl nake, ku heywan bi heywanê nêr bi heywanê nêra nake, heywanê mê bi heywanê mêra nake, dixwaze homoseksüelî, lezbiyenî, heşa qûnekiyê di nava Müslüman da bela bike. Ev kesê ku vî karî dike, ji vî karî hez dike, piştgiriya wan dike û destekî dide wan û di van meselê yûrişê, di van meşê em bibêjin LGBT da, meşê LGBT da piştgiriya wan dikin, daxuyaniya didin, parlamenter bin, nivîskar be, çîzer be, em bibêjin ronekreş be, ronekbîr be, çi kêfa wî ye, kesê Xwedê giravê bi navê ronekbîrî, ronekreşiyê dike. Derheqê vana da Xwedê Teala di Sûreyê Nur ayeta 19 da Bismillahirrahmanirrahim wiha dibêje. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû. Ew kesê ku dixwaze fuhuşê di nava müminan da bela bikin. Lehum azabun elîmun fid dunya vel ahire. Ji wan ra ezabekî dijwar hem li dunyayê û hem li axiretê ezabekî dijwar, ezabekî bê êş û elem heye. Wallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Xwedê Teala dizane hûn nizanin. Lewra gava Xwedê Teala tiştekî wek fuhuş bi nav kiribe, wek bêexlaqî bi nav kiribe, qedexe kiribe, diviya da dizane çi bela û musîbet û kareseteka mezin di nav civaka Müslümana tê pêkanînê ji bo xatirê vî viyar menih kirî, ya heram kirî, ya qedexe kirî, vêja hûn ji van tişta dûr bisekine. Eğer hûn Müslümanin, eğer hûn müminin, hûn çêjikê müminanin, çêjikê Müslümanin ji fuhuşê dûr bisekin, ji kesê ku em bê piştgiriya homoseksüela dike, kesê piştgiriya LGBT dike, kesê piştgiriya qûneka dike, ne destekî bidwan, ne cema bisekine, bi tu awayê em bibê bira têkilê we wan ra tune be, lewra Xwedê Teala ezabekî mezin hem li vê dunyayê hem li axiretê dide we rezîl û riswa dike. Ji ber wî ê me wek wezîfe mümin divê em wezîfa xwe pêk bînî were gelî Müslümana ji kesê LGBT seven ê ku ji LGBT hez dike ji wan dûr bisekine, Xwedê Teala dê bela û musîbetik mezin ser wan da bînî were.